Ana xazê çawa ye? Belê Mirad demê te baş bîtin diyar e krîza nebûna xazê li bajêrê Hewlêrê rûyekî mezin daye û niha li bajêrê Hewlêrê yek bitla xazê bi 25000 dînara dihate firoştin ku berî niha ku duhî û pêr yek bitlê xazê bi 15000 dihate firoştin lê belê weka diyar evê xazê difiroşin bi qaçaxçî li nav bajêrê Hewlêrê de ku çendîn cih danayne bû Firoştina xazê bi qaçaxçî weke wana xuya kirîbû me em xazê difiroşin bi şêwazekê yanî eleynî belê polîs rêkê nadene me em şêwazekê eleynî bifiroşin bi 15 hezara lê belê em jî naçarîn bi 25 hezara bi şêwazekê qaçaxçî bifiroşin. Kargehan de heta çend qelebalixî heye yan jî welatî çend dimînin di serê de ji bo ku xaz bi dest wan bikeve? Belê eger em berê xwe bideyne li kargehan yanî xelkekî wesa zor kom bûye li kargehan ku xaz bi dest wan nakevîtin nikarin biçine kargehan ji ber hindê li nav bajêrê Hevlêrê digerin ka cihekê dikanekê xaz bihête firoştin 25 hezar jî bîtin dikirin çunkî heger spêdê heta êvarî bimîne di nav serê de xaz li nav kargehan dest wan nakevîtin. Ew ji her bi nirxekî giran dihête firoştin li kargehan jî. Lê belê naçar in li nav bajêr Hevlêrê de bigerin û xaza bi baheyekî giran bifiroşin. Û her wesa êkiş endamê civata parêzgeha Hewlêrê jî ragihand, bajêrê Hewlêrê pitir ji 300,000 tanê xazê divêtin, lê belê di niha de 120 ta 100 ta 120 100,000 tanê xazê bo Hevlêrê têne dabînkirin. Ev jî dibîne eger kêm kiriye sedem çi bûyne ku kiriye 120 di demekî de berê bêtir belav dikir. Ji ber hindek ku wekî wana xuya kirî ku hindek ji kargehên xazê li bajêrê Hewlêrê dihine nûjenkirin û dihine nûkirin ve ev jî bûye sedema giranbûna xazê li bajêrê Hewlêrê. Lê belê ta niha dîvçûneke baş li ser vê babetê ji aliyê Encûmenê Parêzgeha Hewlêr ve nehatiye kirin heta ev çende bû xelkê hemiyê ron bibîtin. Lê belê dibêjin dihête nûjenkirin û xaz vê sedemê bûye 25,000 a. Belê Mirad. Belê di gel me de bimîne Eyas Biyar li qezayên Zaxo, Amêdiyê û derdora wan ew nahên ku ser bi wan qezan vene dîsan li Sêmêlê jî ew me li Akrê û Berdere zanî ku krîz heye li qezayên din çawa ye? Li qezayên derûberên Duhokê bi giştî kêmiya xazê heye lê taybet wekî me gotî li Akrê û Berdereş ku ber ku sinûrên nêzîkî Hewlêrê ne lê li qezaya Sêmêlê û Zaxo û qezayên dî jî ser parêzgeha Duhokê ve Amêdiyê û çend deverên dî kêmiya xazê heye lê em neşên bijîn qeyran e. Belku xazê te peyda kirin lê dema hind bazirgan hene xazê ji van ciha bo hind cihê dî qeyran heyîn vediguhêzin taybet bo Hewlêrê û hind cihê dî vediguhêzin ber wê yekê jî kêmî peyda dibît. Serokê civata bijîn Serokê Lijna Sotemenî û Pêşesaziyê Civata Parêzgeha Duhokê de aşkira kir ku eger hat û qeyrana kêmiya Xazê li Hewlêrê û Silêmaniyê çareser nebîtin, li Duhokê jî dê berdewam ew qeyrane hebîtin. Ji ber ku xelkê parêzgeha Duhokê bi taybet hindek bazirgan bi delîve dibînin ku ew behra Duhokê ya Xazê bo bajêrên dî veguhêzinên qeyran li heyên bo yekê ku pareyekê zêdetir bi dest xwe vebêxin. Û niha li parêzgeha Duhokê du jêderên serekîn înana Xazê hene ew jî bajêrê Silêmaniyê ye û bajêrê Kerkûkê ye. Her Bajareke ji wan jî çar tankeran bo parêzgeha Duhokê tinêrît an ku rojane pêdiviya nêzîkî çar tankerên bêjin xazê bo parêzgeha Duhokê bin ku her tankerek jî 15 ta 16 tanên xazê tê dane. Belê bêwar plana civata parêzgeha Duhokê yan parêzgeha Duhokê bi awayekî giştî çi ye ji bo ku ev kêmiya xazê nebe bi qeyran weke dibêjî ku kêmiya benzînê heye nik qeyran weke parêzgehên din. Belê Mirad bijîn berdewam em peywendiyê bi serokê lijna pêşesazî û sotemeniya parêzgeha Duhokê dikin. Ew dibêjin em neşên kontrolê bi şêweyekê giştî li ser evan cihên henê bikin ji ber ku çiyasayek nîne. Ewan hindek girêbest hene digel hindek kompaniyên xazê ku bêjin xazê ser welatiya belav dikin. Lê hindek kesê dî hene bi xwe xazê bêjin ser be xwe firoşin bazirganiyê pê dikin. Ew şên givaştinê ser wan bazirgana bikin yan wan kompanya bikin ku girêbest digel heyîn. Lê ew neşên sere deriyê digel wan kesa bikin û givaştina lê bikin ku bêjin girêbest gel ne. Li piraniya panzînxanên parêzgeha Duhokê jî dema dibîte danê êvarî û mexreb Ev panzînxanê tenê têne girtin ji ber ku kêşeya wan ya pa bêjin behra wan ya panzînê tê dana mînîtin. Belê, Eyas li Hewlêrê plana parêzgeha Hewlêrê çi ye ji bo ku vê rêgiriyê biket yan jî tenê ji ber hatina cejnê ev qeyrana benzî nebûna gazê ser helday? Belê min ra teger li bajarê li bajarê Duhokê krîz nebîtin gaz lê belê ku bi dest wana bikevîtin bihayekî giran jî bîtin lê belê em dişên bêjin li bajarê Hewlêrê ne mesele gaz giran bûye tenê ye. Belkî gaz bi dest welatiyan nakevîtin ku nêzîk eve nêzîkî cejnê bû xelk bi her şêwazekê bîtin bi her rengekê bîtin bi giranî bi perzanî bîtin yê bi zavê diketin gazê bi dest xwe ve bênîtin bi her bihayekî bîtin Lê belê krîz e. Bi dest wan re nakevîtin li bajarê Hewlêrê Xazê. Gelek ji welatiyên bajarê Hewlêrê diçine ji derve bo kelekê, bo ji derveyî bajarê Hewlêrê. Hindek ji wan jî ev ê çin kirîn û firotina xazê dikin bo bajarê Duhokê çin ku xazê bi dest xwe ve bînin û bîne Hewlêrê bifiroşin. Lê belê wekî dihête Hewlêrê bi rengekî yanî bûye krîz ku her xaz bi dest nakevîtin. Ev ê tîne nav bajarê Hewlêrê ku bifiroşin. Ji aliyê polîsa ve rêgirî li wan dihête kirin ku xazê nefiroşin li ser cadeyan yan jî cihekê dibêjin kargehê tên divêt xelk biçin kargeha wer bigirin. Lê belê xelk jî çi de kargeha ku xazê bi dest xwe ve bînîtin kargeha wan jî yanî sireyeka dirêj e û gelek xelk dimîne sirê de heta xaz bi dest xwe dikevîtin û di nav bajarî jî de qaçaxkirina xazê bi her rengekî bîtin yan firoştina xazê li ser cadê yan li dukana bi hemî rengekê ya hatiye qedexekirin. Ku xelk jî neşitin bi vî rengî xazê bi dest xwe ve bînîtin. Belê spas ji bo nûçeganên me ku bawekê zindî li Duhokê li Hewlêrê li ser krîza nebûna xazê bi me rabûn. Dem baş.